تماشوان نیجان ارخاندن می هلبجارتنا یکی مجداری ددومه نهاج استودیو مدا مدیر نچین تلویزیون آمه بریز ömer تور به مرایه امی به هوال ömer را ارخاندن خوی یکی مجداری بدومینن بخیراتی ömer سریده هلبجارتن قدیه انجام جلی دیار بون سریده اول بجارتنا یکی مجداری دکیجان قاده دا چه و چا چه و پیواجو هل بجارتنی چا در باس بول گور و به روشه که باشتا در باس بو خباتین هل بجارتنی و یک روزنامه گره کی امدکارن واناج تهیم به بله وکی روزنامه وانه کی پیواجو هل بجارتنا هفته حزیرانه و حتی هل بجارتنین یکی مجداری وکی روزنامه گر مجی پیواژه کول ترکی پیکات لسر البجارتنی مشوپاند ام دکارن لسر البجارتنا هفته حزیرانی او حتی البجارتنا یکی مجداری اتمسفرک چواده در باس بو لترکیه البجارتن چوا پیکات نافشرت و مرجین وکف آن ام بیجن لهمبری پارتین کو دیکوین البجارتنان ام بیجن به حقوقیون کو پیکاتن دیسا جوت استانداردیا کو پیکاته مروت کرنه کی لسر وان راوسته دل بجاتنا هفته حزیران ده وکی وون جدزانن لمجلس آریتمتیکا چهار پارتی کو ام بیجن بندا هل بجاتنی اج سدی ده کو هي درباس کرن و چون مجلسی حکومت AKP پشتی 13 سالان یکم جار دستوراتاریا خو وندا کر و هدف جی کو حتی هفته حزیران تجاری باوکی پارتی نکتب هالبجارتنی یکم جار بنده و هالبجارتنی در باسکر و کت مجلسی لهمبری وارتماتیکا کو لمجلسی درکت هولی رایدان حکومت AKP ev vîna gel ku derket holê em bêjin nas nekir bi çi awayî nas nekir mirov dikare li ser wê jî em bêjin analîzekî kurt bike li gor daxuyanîn serokên partiyan dîsa hev serokên partiyan ku pêştî hilbijartina heftê hezîranê pêk kat diviya bû ku li parlamentoya Tirkiyeyê hikûmeta koalîsyon bê avakirin hikûmeta AKP pêşî wekî ku ji ber desthilatariya xwe ya 13 salan wenda kir xemgîniyekî pir mezin em bêjin pêk e her wiha nexwest ku em bêjin desthilatariya xwe ya ku 13 salan li ser Tirkiye pêk anî nexwest bi kesekî re parve bike an em bêjin bi partiyekî re parve bike ji ber vê yekî di hevdîtinên ku em bêjin bi CHP MHP kir ji bo koalîsyon bê avakirin kir de jî em bêjin bi awayekî bêdil bêdil van hevdîtinan pêkanî wekî ku naxwaze hikûmeta koalîsyon bê avakirin piştî ev em bêjin hevdîtinên koalîsyonê hatin kirin û bê encaman li Tirkiye pêdivî bi hilbijartinekî pêşwext ev jî di encama em bêjin daxwaza hikûmeta AKP ku wê demê ew li ser hikûmetê bû û ji ber ku li Tirkiye nexwest koalîsyon bê avakirin ji aliyê Serokkomar Tayyip Erdogan ve pêvajoya hilbijartina pêşwext li ber rêya giştiya Tirkiyeyê hate danîn û di vê pêvajoyê de em bêjin xebatên hilbijartinê dest pê kirin. Berê xebatê hilbijartinê ez dixwazim vê bipirsim teqala koalîsyonê kir koalîsyon hem hikûmetê dixwazim xwastega hikûmetê a li ser pergala serokatî her tîne ziman dema koalisyonê de hevdîtinê koalisyonê de di sekna hikûmetê rewşa hikûmetê çiqas samîmî dibînî ji ber ku carna dihat ziman ev hevdîtinê koalisyonê wek lîstikeke şanoyî dihat dîtin yani ji bo tenê bê axaftin bê şîrovekirin ev tişta pêktê hikûmet di hevdîtinê koalisyonê de xwasteka koalisyonê de çiqas samîmî belê niha mirov li ser hevdîtinên koalîsyonê ku dema hatin kirin em bêjin pênc mehberê li Tirkiye rewşek cuda derket holê beriya hikûmetên din em bêjin dema ku koalîsyon dahatin avakirin di ew nirxandinên ku di navbera partiyan de dihatin kirin bi taybet li ser dan û standinê bû çawa dan û standin
partiyekî ku dixwast bi partiyekî din re em bêjin koalîsyonekî ava bike bêyî rêgez bêyî pîvan li ser wezaretan partiya em bêjin AKP wekî ku em bêjin dixwaze sê wezaretan bide partiyekî din ya da ew heşt wezareta bigire bi vî awayî li ser danûstandina wezaretan em bêjin koalîsyon li Tirkiyeyê dihatin avakirin ji ber ku ev koalîsyonên ku dihatin avakirin bê pîvan bê rêgez dihatin çêkirin di encama koalîsyona ku em bêjin dihate kirin de ji bo pêşketina demokrasiyê ji bo pêşketina aboriya Tirkiyeyê ji bo pêşketina siyaseta li Tirkiyeyê her dem xitmandinek pêk dihate ji ber vê yekî careke din tabii bandora politikayên AKP yên em bêjin konsepta şer ku piştî hilbijartina heftê Hezîranê xist meriyetê jî bandorekî gelek mezin li ser rêya giştiya Tirkiyeyê kir AKP bi taybet xwest ku bi tena serê xwe bibe desthilatdar û bi vî awayî em bêjin politikaya xwe li ser vê yekî afirand dîsa politikaya xwe li ser neyîniyên koalîsyonên berê xwest ava bike lê di dema hevdîtinên ku em bêjin bi CHP re hat kirin MHP re hat kirin û dîsa hevdîtinekî ku li gorî usulê bi HDP re hat kirin di wan hevdîtinan de tiştek cuda hebû di vê rêya giştî mirov dixwaze bala wan bikişine ser wan hevdîtinan di wan hevdîtinan de çi bû ne wekî berê çar wezaretan bimide an sê wezaretan bimide partiyan em bêjin partiyekî wekî CHP di beyannameya xwe de em bêjin projeyên xwe pêşkeş kiribû pîvanên xwe danîbûn holê dîsa HDP pîvanên HDP pîvanên partiya HDP em bêjin rêgezên wî hebû îlke li gorî ew îlkeyan li gorî ew em bêjin daxwaza demokrasiyê hinekî pîvan danîbûn holê di 13 sal a desthilatdariya hikûmeta Rêgeza AKP a derbarê Kurdan da çi Ömer? Niha AKP di vê wan hevdîtinan de jî wekî partiyên berê em bêjin dema ku bi CHP re hevdîtin kir an bi MHP re hevdîtin kir ev daxuyanî ji aliyê serokên wan ve hatin dayîn gotin hikûmeta AKP ne ji bo 4 salan em bêjin hikûmetek bê ava kirin ji bo salekê ku hikûmet bê ava kirin û paşê dîsa li Tirkiyeyê hilbijartinek pêk bê an em bêjin li ser danûstandina wezîran hikûmeta AKP ji CHP re dibêje ez 4 wezaretan bitedim pîvanên xwe deyne hêlekî pîvan çibûn CHP dixwaze em bêjin karên nelrê ku 13 salan de li Tirkiyeyê dibin desthilatdariya hikûmeta AKP de pêk hat hesabê wî bê dayîn dîsa pirsgirêka Kurd ji ber kîjan sedaman em bêjin nehate çareserkirin ku hikûmeta AKP bi tena serê xwe 13 salan li ser desthilatdariyê ma kesekî bi destê hikûmeta AKP negirt negote pirsgirêka Kurd çareserke pirsgirêka Kurd di çerçoveya pêngavên demokrasiyê de dikarû bihata çareserkirin mirov dikare wê bêje partî vê carê bi pîvanên xwe derketin pêşberî AKP ji ber vê yekî hikûmeta AKP jî nexweste li Tirkiyeyê koalîsyonekî bê avakirin polîtikaya xwe esasî li ser vê yekî li ser neyîniyên koalîsyonên ku li Tirkiyeyê hatibûn avakirin her daim min got ya di dîrokê de Yani her daim hevdîtinê koalîsyonê wek bi avayekî dostane bi avayekî hezkirinê pêk ne dikarim wan bêjin niha li Avrupa mînakên vê yekî hene partiyên em bêjin herî zêde rêjeyên deng werdigirin bi partiyên herî biçûk ku deng werdikirin bi hev re em bêjin hikûmetê ava dikin li ser çi li ser esasên em bêjin demokratîkbûnê li ser mafê mirovan em bêjin li ser projeyên aştiyê dijberî polîtikayên şer hikûmet tên ava kirin hal Almanya em bêjin rewşek wisa heye tevî ku em bêjin bê xwesteka hikûmeta herî zêde deng girt a Merkel deng girt jî dîsa li wir em bêjin koalîsyon heye dîsa li gelek welatên Ewropayên din jî em bêjin koalîsyon hene û bi awayekî her partî ku li gorî pîvanên xwe tevlî hikûmetê dibe em bêjin di encama ew koalîsyonên ku tên avakirin de polîtikayên aştî polîtikayên mafê mirovan polîtikayên ji bo aramiya mirovan hêbêtir pêş dikevin AKP polîtikaya xwe li ser ew neyîniya ku dîrokê de koalîsyonên dîrokê de hatin avakirin li ser wê danî yek ya duyem li kadan em bêjin mîtîng hatin li darxistin
خباتن هلبجارتنی هاتن کرن AKP خباتن خو لسر پولیتیکای شر به تایبەت کو ئیرۆ ئەنجامن هەلبژارتنی هاتە سەرۆکۆماری جارنا بەشداری میتینگên دەنگی gelek mezin ji kişan partiye girtin ji MHP girtin em bêjin herî zêde dengên nijadperestan girt ku îro dengê xwe ew qas zêde kir dîsa li ser koalîsyonên berê deneyîmên em bêj ceribandinên koalîsyonên berê ku neyniyê wan bi neynî derketin pêş li ser wê ava kir ku li Tirkiye koalîsyonek neyava kirin polîtîkayên xwe li ser wê esasî dîsa li ser dijberî em bêjin polîtîkayên xwe li ser dijberî çareserkirina pirsgirêka Kurd em bêjin danî holê berê li Tirkiye dema desthilatariya hikûmeta AKP'de pêvajoya çareseriyê em bêjin hebû pêvajoyek çareseriyê dihate meşandin li gel em bêjin du sala cenaze nihatin hevdîtin dahatin kirin bawekî em bêjin ji rayekişî dihate veşartin jî bawekî fermî em bêjin li girava İmraliyê bi rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan re hevdîtin dahatin kirin em bêjin pêvajo heta merheleyekê hatî û paşê ji aliyê Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan ve pêvajo hata xıtımandın mutabakata İmraliyê nihate naskirin ya damla şey daxuya damla şey divir de ez dixwazim zaten emej batana ser vê mijarê encamên vê hilbijartinê li ser pêvajoya çareseriyê wê çiqas bandor bike çawa bandor bike ji ber ku pêvajoyek hebû wek pêvajoya çareseriyê dihat binavkirin li her çiqas ji bo vê pêvajoyê gavên ji aliyê hikûmetê dihatiye avîtin me wek rojnamegera me buxa nedît li dîsa jî didomî yani niqaşiyê didomî navê derbastı bû pêvajoya çareseriyê berê heftê hezîranê piştî heftê hezîranê jî lê ber bi yekê mijdarê zaten êdî qalkirina vê pêvajoyê qet nema êriş dest pê kirin operasyon dest pê kirin li Herêma Kurdistanê Bakur kuştin çêbûn niha li bijartina yekê mijdarê piştî yekê mijdarê pêvajoya çareseriyê wê dikîjan astêda be Niha li Tirkiye em bêjin piştî encamên hilbijartinê ku em bêjin îro li gorî encamên nefermî derketin holê niha hikûmeta AKP em bêjin herî zêde deng wergir bi tena serê xwe dikire hikûmetek em bêjin demdirêj bi qasî 4 salan ava bike niha divir de rêya giştiya Tirkiyeyê di heftê hezîranê de em bêjin hikûmeta AKP hişyar kir di encama çar partiyên ku derketin em bêjin ketin meclisê ji bo ku vîna gel temsîl bikin diyekê mijdarê de di vê pêvajoyê heta îro de em bêjin hikûmeta AKP em bêjin hemleyên stratejîk pêkanîn li ser rêya giştiya Tirkiyeyê bi taybet li bajarên Rojavayê Tirkiyê ev stratejiya xwe pêkanî bi taybet jî em bêjin Çîna li ser Çîna navîn ku di navbera heftê hezîranê û yekê mijdarê de bandora herî zêde ya neynî li ser çi pêkat li ser aboriya Tirkiyeyê pêkat li gel ku em bêjin dolar 2000 û heftê pênc bû derket 3000 jî derbas kir bi sedan em bêjin karsazan îflas kir bi sedan kes em bêjin dîsa zengîn bûn dewlemend bûn li gel van polîtîkayan jî dîsa em bêjin hikûmeta AKP bi tena serê xwe derket ku em bêjin dikaribe hikûmetekê ava bike niha li gorî fikrê min ez vê difikirim li pêş hikûmeta AKP du rê hene çi ne ev du rê yan ew ê li hemberî em bêjin li Tirkiyeyê li hemberî Kurdan polîtîkayên xwe yên şer ew ê berdewam bike an jî ew ê rêya em bêjin demokrasiyê biparêze û li Tirkiye pirsgirêka herî esasî ku li pêş hemû pirsgirêkan e em bêjin pirsgirêka Kurd heye ku li bende çareseriyê ye di vê merhelê de niha ez li ser vana dikarim vê bêjim hikûmeta AKP êdî nikare vê yekî bêje nikare bêje ez pirsgirêka Kurd çareser nakim nikare bêje ez pirsgirêka aboriya Tirkiyeyê çareser nakim dîsa polîtîkayên Tirkiyeyê yên li hemberî derveyî welat em bêjin hem li hemberî welatên rojhilata navîn dîsa pêvajoya tevlîbûna Tirkiyeyê a Yekîtiya Ewropayê hebû hikûmeta AKP piştî hikûmetekê nû ava bike
bi taybet dibêje di vê çerçoveyê de di vê mînvalê de polîtikayên xwe yên bi taybet ku îro Kurd li Iraqê, li Sûriyê, li Tirkiyê, dîsa li Rojhilatê Îranê ku niha em bêjin bûna xwedî statû bi taybet jî li Rojava êdî li Rojhilata navîn ev yek ji aliyê hemû welatên biyanî ji aliyê hemû welatên em bêjin hegemonîk yên wek Amerîka yên wek Rûsya êdî bêyî Kurdan li Rojhilata navîn ne mimkün e ku em bêjin polîtika bên afirandin an em bêjin nexşerê bên sazkirin. Niha polîtikaya Tirkiyeyê ya li hemberî Rojhilata navîn di şexsê Kurdan de çi bû divê Kurd nebin xwedî statû, divê Kurd herêmên xweser îlan nekin, divê Kurd nebin em bêjin xwedî vîn. Di vê çerçoveyê de ji ber ku em bêjin polîtika dafirand her daîm Tirkiye dijberî Kurdan em bêjin dihate nasîn. Li gel em bêjin çeteyên Daişê ku li Rojhilata navîn, li Sûriyeyê, li Iraqê dîsa em bêjin li hin welatên wekî Lîbyayê, Misrê ku derketin holê û dewlet nikaribûn li hemberî êrişên hovane yên çeteyên Daişê rawestin û gelê xwe biparêzin di wê em bêjin demê de şervanên YPG em bêjin dîsa tevgera azadiya Kurd em bêjin bi awayekî peywirên ku dewlet nikaribin pêkbînin di nav hemû rêya giştiya cîhanê de derket pêş. Bi çi awayî derket pêş? Bi rizgarkirina sed hezaran gelan derket pêş. Li Iraqê, li Şengalê bi sed hezaran êzîdî ne bi saya em bêjin hikûmeta Iraqê ya da bi hikûmeta em bêjin Sûriye an Amerîka an Rûsya nehatin xilaskirin. Rêya giştiya Tirkiye vê rêya giştiya Tirkiye û em bêjin rêya giştiya cîhanê vê yekî dîn ku êdî tevgera azadiya Kurd ku li hem Rojhilata navîn hem Ewropayê dîsa li Rûsyayê û dîsa em bêjin li parzemîna Amerîkayê jî em bêjin wekî hêviyekî di nav rêya giştiya cîhanê de di dilê gelan de em bêjin cihê xwe girt ji ber vê yekiyê ku em bêjin dewletên ku polîtikayên xwe li hemberî li ser Rojhilata navîn ava dikin divê Kurdan em bêjin guhdar bikin. Ömer ku te got mesela îdî hikûmet nikare bêje mesela pirsgirêka Kurd nîne êdî nikare înkar bike an jî li ser wana polîtikan çênekê lê divê dînî ziman Serokkomar Erdoğan tiştek wiha anî ziman got êdî pirsgirêka Kurd tune ye. Yani ev aşkere kir her qasberî çend sal niha wî got bu pirsgirêkeke wiha ye lê çend hîv berî niha jî got pirsgirêka Kurd êdî nîne. Heke ku vê sekna xwe van gotinên xwe bidobînin dê çawa bibe. Na ez vê yekî bêjim na axaftinên ku di pêvajoyên hilbijartinê de tên kirin cuda ne. Wekî axaftinên ku Serokkomar an Serokwezîr dema diçe welatekî din em bêjin ji Tirkiye diçe welatekî din ku li hundirê balafirê de daxuyaniyekî em bêjin daxuyaniyên gelek balkêş didin û piştî ku em bêjin tên Tirkiyeyê ku nigê wan pêl erdê dike ji balafirê da dikevin wan daxuyaniyên xwe yên em bêjin bi wî rengî qebûl nakin. Yani li hewayê em bêjin cihê ku nigê wan nel erdê be daxuyaniyên pir cuda didin dema ku da dikevin erdê em bêjin daxuyaniyên dîsa gelek cuda didin. Di pêvajoya hilbijartinê de jî hemû partî dikevin pêşbirkê. Hemû partî li kemasiyên hev digerin ku em bêjin yek êdin em bêjin bixebin benda vê ku em bêjin tena serê xwe karibe hikûmetê ava bikin ha hemû em bêjin daxuyaniyên rêyadarên AKP Serokkomar Tayyip Erdoğan dîsa di vê mînvalê de em bêjin li Tirkiyeyê di pêvajoya hilbijartinê de hate kirin. Lê îro mirov dikare vê yekî bi vî awayî bîne min gotiya durrê em bêjin li ber niha hikûmeta AKP hene. Hikûmeta AKP niha di polîtikayên xwe yên li Rojhilata navîn de ku pêk tîne li hemberî polîtikayên Amerîkayê li hemberî polîtikayên Rûsyayê ku ew polîtikayên xwe li ser Rojhilata navîn
li ser em bêjin statûyên ku bên ava kirin ew ê çawa bin ava dikin û yên Tirkiye niha em bêjin dijberî hevin. Niha vê yek em bêjin li rojhilata navîn de vî yekî pêk tê em bêjin ya bê Amerîka an bê Rusya ev di herî dawî li ser em bêjin ser Sûriyeyê jî derket meydanê hinekî. Tirkiye bi tena serê xwe em bêjin nikare polîtikayeke biafirîne û vê bi xemeriyetê. Îro Meret dikare vê jî bêje niha li rojhilata navîn şerê sêmîn ê cîhanê pêk tê. Ev di çerçoveya polîtikayên Amerîka û Rûsyayê de pêk tên. Dîsa em bêjin ku welatên Tirkiye, Suudî Erebîstan û Qatar em bêjin dijberiya polîtikayên Amerîkayê dikin pêk tê. Li ser vê yekî mirov dikare bêje niha dibe ku îro li Tirkiye li AKP li Tirkiye hilbijartinê de em bêjin gelek parlamenter û deng wergirtibe ev nirxandinek cuda ye. Em bêjin vê milet dikare bawekî cuda binirxîne. Telefona me mêvanekî me heye belê temaşvan nêja niha li ser telefona me parlamenterê HDP ê Amedê Birêz Çalar Demirel heye. Birêz Demirel merheba ji we re. Merhaba, rojbaş. Birêz Demirel sêv de dixwazim derbasî ve hilbijartin qediya. Spas. Hilbijartinê de rewşa HDP em dixwazin ji we bipirsin. HDP ser sedî sêzdehan ket ser sedî yanzdehan. û parlamenterê we jî heştê parlamenter li parlamentoyê de hebûn niha pêncî neh parlamenter û bi bîst sê parlamenterê jin. Hûn rewşa HDP a vê hilbijartinê çawa dinêxînin? Hûn dikarin ji me re hevpar bikin. Belê, hûn jî zanin ku li Tirkiye ji xwe demokrasî tineye gava ku demokrasî hebûya ji xwe heftê hezîranê îradeyê gel hatibû dîtin û li vê derê ev ê xilas bibiya. Wî demê heftê hezîranê heta yekê mijdar em bêjin me qet kampanyekê ji bo hilbijartinê nemeşand ser navê HDP. Hûn jî zanin her roj em zor û zehmet tê dîtin. Her roj em li cenaze rakirin û ew devletê terorêkî li ser dimeşandin em nav gelê xwe da xebatê dimeşandin. Ji bo ku hilbijartin ne mijdarê da bû dehê hûn jî zanin ku teqînê Ankara çêbû ji wî şinda jî ew ku jiyana xwe ji dest dabû û birîndar bibû em bi wan re mijûl em bi rastî jî ew aciyê wan me par vekir. Em çend rû pênc rû heftek bû nava gel de xebatê hilbijartinê meşand. Bi rastî jî hûn jî zanin ku ew hikûmeta AKP û devlet imkanê xwe devletê li her havî de meşand. Yani tibe jî hêla hem hêla aboriyê hem hêla çapemeniyê de hem jî hêra fena devletê terorê ji gelê xwe meşand û tirskî kir nava gelan. Bi rastî ew tirs heta anha ku anha heftê hezîranê de AKP rexne dikir û dengê xwe nedixwest bide AKP. Ew anha îro vegeriyan ji bo ku tirsê devletê tirsê hikûmeta AKP vegeriyan û dengê xwe dan. Ji bo çi? Ji bo ku aslında em bêjin ê ku li Kurdistanê êrişê ku hatibû berxwedana ku hatibû çêkirin ew gelê me wê derê berxwedana ku ava kiribû ew berxwedana wan li wê derê dengê me kêm nebiye. Herkes digot ew ê li wê derê deng kêm bibe û ji bo vîya pirsgirêk dîtî ama li wê derê dengê me kêm nebûye. Ama hikûmeta AKP ji bo çi ew qas dengê xwe bilind zêde kir. Ji MHP jî stand, ji her partiyê jî deng stand ji bo ku ew şerê qirêj dest pê kir. Ew şerê qirêjê da jî polîtîkaya xwe wê demê meşand xwe muhtaç kir. Yani ji bo wegella got ku em nebin ew ê îstiqrarê devlet Tirkiye ew ê xirab bibe. Mirov jî baweriya wî çêbû ji bo wî çünkü em ne li çapemenî de me dikaribû xwe bînin ziman çünkü li gelê Tirkiye re ne dihiştin em bigêjin gelê Tirkiye jî
O ev jî polîtikaya xwe qirêj li her hêlê da jî meşandir. Ji xwe em ê jî wan demê nîqaş bikin, nava xwe da jî nîqaş bikin. Kêmasiya me li cîkî kê derê hebe em ê ji nava xwe da wana nîqaş bikin. Ama ez bêjim ku ne HDP bibiya, partiyê din bibiya anha nikaribû dengekî jî bistîne, barajê cî bendavê jî derbas bike, xebatêkî bimeşîne. Emen ku gelê me ku bi rastî ev zor û zehmet û van tiştek û tê bikaranîn bê demokrasî, bê hîle hinek tişta tê çêkirin, dîsa jî bendav derbas kirin û ew qas parlamento jî parlamenter jî derxistin. Vî demê de rastî ew jî giring e, merû gerek wana jî binirxîne û bibîne. Birêz Demirel niha di derbarê encamên hilbijartinê da YSK saziya YSK agahiyên zelal nedan. Yani ajansa jî wek agahiyên ku manipüle bikin didan. Derbarê vê da xebateke HDP dê wê çê bibe, serdanek dê çê bibe, HDP derbarê vê da çi difikre derbarê vê sekna YSK'dan? Rasta yani em ê ji xwe heta anha wana fermî nehatiye aşkere kirin. YSK de ji xwe pirsgirêkê me hebû, em ê vana çerçeveyê hukukî da em ê îtiraza xwe bikin li YSK. Çünkü hûn jî zanin hinek ciha sed oy jî ji sed oyê me vekîlkî hûn da kiriye. Mesela Mersin'e o dîsa Dersimê 105 106 oy me kêm istandiye wisa xuya dike û me kêm kiriye. Dîsa riha jî wisa li her cî ji hezar zêd kêmtir deng xuya dike ku me li wê derê hûn da kiriye. Pir wisa cî hene ji bo wê jî em ê xebatê xwe bixebitin, yani vê îtirazê xwe her tiştê xwe bikin. Em ê wan dema jî derbas bikin. Herî dawî ez dixwazim vê jî ji we bipirsim niha li bajarên navçeyên Bakurê Kurdistanê da cihên ku xweseriya xwe ya cewherî îlan kiribûn, di vê hilbijartinê da ser sedî nod hildane zêdetir. Yani ev jî kiş dike ku gel ev biryar ra ku dayî dihat ziman mesela ev biryara xweseriya cewherî ne biryara gel ev biryar ne daye. Lê di encama vê hilbijartinê da hîn bûn ku gel evê biryara xwe erê dike. HDP vê biryarê çi adine irxîne encama van cihê ku xweseriya xwe cewherî îlan kirî çi adine irxîne? Bi rastî jî mij anî ziman ew ku xweseriya xwe vak digoye ez xwe rêve bibim navçeyê me bi rastî her tiştî dîtiye. Şiddetê devletê wan tişta hemû bi çavê xwe dîtiye û jiyan kiriye. Li vê derê îradê xwe xwedî derketiye û em bêjin dîsa dengê xwe li vê derê bi kar aniye. Vê derê pirsgirêk nîne ji xwe hikûmetê AKP û devlet van tişta ku hat çêkirin dixwest sirf bike dilê gelên din, bajarên din wan wisa da nîşandan. Ama li vê derê ku xweseriya xwe ava kiribû û digot ez ê xwe rêve bibim, wana jiyanê de ji xwe xwe dibînin. Ev şiddetê devletê hemû wana dibînin, ji bo wê jî dengê me li vê derê kêm nebiye. Ama tirskî ya jî hani cuda da nîşandan bi rojname la bi em bêjin televizyonê hemû destê wan da bû, çapamenî hemû destê wan da bû, şaş da nîşandan ji bo ku dengê HDP bikeve û ji bo jî hûn jî zanin dîsa ji bo wî bi rastî dengê MHP jî bistîne ji bo wî da nîşandan dengê MHP ji xwe stan. Yani ev zor û zehmetê da dîsa li Tirkiyeyê em bûn partiyê siyemî ev jî mühim e. Ama em bêjin êkû serpixwe xweseriya xwe îlan kiriye li vê derê bi rastî jî pirsgirêk tune em îradeyê gelê xwe pîroz dikin, em berxwedana wan silav dikin. Ji xwe pirsgirêkê li vê derê nehatiye jiyan kirin. Herkes çûye dengê xwe bi kar aniye pirsgirêkê li vê derê nehatiye jiyan kirin. Ez dixwazim vêya jî bêjim, yani gerek her hêlê de meriv binirxîne hûn zanin vî demê ku dest pê kir bi hezaran însanê me kirin bin çav û girtin û li girtîgehê de ne wan hevalê me nikaribûn xebatê bimeşînin anha nikarin dengê xwe jî bikarbîne. Ji xwe daxwaza AKP ev bû ku bi polîtîkayê sîndirme, bi polîtîkayê tirsa
و به پولیتیکایی که هون جمرا دنگ ندن از نبم سر بخو اقتدار اوه ترکیه اوه جدا ری که جدا da بچه استقرار Türkiye ve hunda ve usada nişandan jibovi ji van tiştek bu şey bu aslında avukatlık stand ne ku herkes AKP politikaya AKP eredi veje ne eve em gerek bir baş binin ev jibo ku van tiştek politikaya van tiştek meşan le gel Türkiye raji hani cin tişti da nişandan hatta ku AKP raden ku nedane ev şey çün dengi hudan AKP jibo ku le Türkiye istikrar ikini kravkirin çünkü uzatırsan yekemin usajı tırskır dili gellan gerek bana jimeri benevkhine o bebine. Biraz demirler gelek spas bu tevli bunu ve Aspas kemden var. bere tamaşvan neca parlamentera HDP AMD biraz çalar demirer derbari encamin elbijatne da nelini hojmera he parkir Ömer biraz demirel diyar kir ku seril YSK bedin derbari encamin elbijatne da bir rasteji dö encamin zelal ne digi iştingel ve çağdın erkeni. No. Wiki em bêjin parantezekî me ve veke divê li ser îxlalên ku em bêjin dêrbijartinê de pêka çawa bûn. Na peyama ku hikûmeta AKP li Tirkiye ew ê bi tina serê xwe kar ve hikûmetê ava bike. Beriya rojekî jaliyê Serokvezîr Ahmet Davutoğlu û dîsa Serokkomar Tayyip Erdoğan ve du axaftinên balkêş hatin kirin. Gotin çi? Gotin di yekê mijdarê de encama ku derkeve divê hemû kes li hemberî wê rêz bigire. İradeye gel hember iradeye gel rez bigin. Belê. Di heftê hezîranê de çawa bû? Di heftê hezîranê de çar partiyan bendav derbas kir. HDP sedî sêzde zêdetir deng wergirt, MHP deng wergirt, dîsa CHP em bêjin ku dengê wan jê AKP zêdetir bû, em bêjin ketin meclisê. Hikûmeta AKP ku li hemberî ev vîna gel di meclisê de hate temsîl kirin, rêz negirt. Lê belê di yekê mijdarê de em bêjin beriya ku encamên hilbijartinê derkevin holê, wekî ku em bêjin hewayekî ahat afirandin ku Serokvezîr Ahmet Davutoğlu, Serokkomar Tayyip Erdoğan hemû rayedarên AKP dizanin ku encamek çawa derkeve holê. Dîsa beriya em bêjin hilbijartinê li ser hin kanalan em bêjin serdekirtin pêkat Kanal Türk û bugün û dîsa em bêjin Derişin ser çapemeniye de wê pêvacî de herden pêk dilatin zaten. Ew em bêjin hemû çapemenî hat bêdengkirin di wê demê de. Herî dawî piştî ev em bêjin axaftinên ku hatin kirin de saet 1:30 şevê de li gelek bajarên Tirkiyê serokên sandoqan em bêjin ku şevekî berê em bêjin dengan digirin cemxa ku sibê zû bibin em bêjin ser bibin dibistanan dengê xwe bikaranîn. Em bêjin bê destûra peywirdarên li ser sandoqan ku ew em bêjin serokê sandoqê nikare em bêjin ew muhorî veke û dengê xwe bikarbîne. Serokê sandoqê li ser sandoqê li pêş em bêjin çavderan li pêş peywirdarên sandoqê dikar ve dengê xwe bikarbîne. Di malperên civakî de em bêjin dengê AKP ku jê re hatiye erêkirin di malperên civakî de hatin parvekirin. Dîsa em bêjin gelek îxlalê din di roja hilbijartinê de pêk hatin. Ev îxlal em bêjin yên herî girîng. Birêz Çalar Demirel jî balkişan ser lîstikên hilbijartinê em bêjin ku di hilbijartinê de pêk hat çi bûn? Em bêjin yek li gelek dibistanên Tirkiyeyê wekî heftê hezîranê dîsa wesayetên bê plaqe digeriyan. Yani hikûmetek ku em bêjin ji asayişa Tirkiyeyê berpirsiyar e, em bêjin ji can û malê gel berpirsiyar e, em bêjin heta îro derheqê ev wesayetên bê plaqe ku ji bo çil dibistanan digerin de daxuyaniyek nehatiye dayîn. Ya duyemîn em bêjin bi taybet li Kurdistanê
li bajarên Kurdistanê li her sandûqekî em bêjin sê polîs hatibûn peywırdar kirin. Em bêjin hilbijartinê berê jî me dîtin ku em bêjin çawa pêk datin û hilbijartinê niha jî me dîte çawa pêk. Serê sindûqekî sê polîs em bêjin peywırdar bûn. Ya em bêjin jandarme peywırdar bûn. Balkêş bû ku li dibistanên bajarên Kurdistanê tîmên taybet hatibûn bicîkirin. Çekên lûle dirêj li destê wan de em bêjin bandorek neyînî ku ser hilbijêran dike. Dîsa tevê ku em bêjin bêhîquqî bû jî li ber dibistanan welatî hatin rêzkirin û nasnameyê wan hatin kontrol kirin. Çawa ev bandorek em bêjin psîkolojîk li ser gel afirandin. Dîsa dengdayîn di encama em bêjin saet 7 û 4 de pêk tê ku em bêjin wextek pir teng e li gorî nüfusa em bêjin Tirkiyeyê ku teng e. Hemû hilbijêr nikarin biçin dengê xwe jî bikarbînin. Rêz li ber dibistanan li şûna ku ser sandûqan rêz bên çêkirin ji ber kontrolkirina nasnameyan li ber dibistanan em bêjin rêz hatin çêkirin. Mirov hatin astengkirin. Mirov Hejmarên hilbijêran da jî ez barim nakokî çê belê nakokiyek gelek mezin heye bi taybet di şexsê bajarê Stenbolê de em bêjin hat teşîfrekirin, hat aşkerekirin. Niha li jineya hilbijartinê Yesekê bi daxuyaniyeke fermî aşkere kir ku di navbêra heftê Hezîranê û yekê mijdarê de 399,000 deng zêde bûne. Yani 399,000 mirov mafê dengdayînê girtine. Li Stenbolê li ser malperên civakî tweetek hat parvekirin. Di vê tweetê de em bêjin navçeyên Stenbolê Maltepe, Esenyurt, dîsa Avcılar, Sultanbeyli û her wiha em bêjin gelek navçeyên din. Li gorî encamên ku hatin bi destxistin dibêje HDP û MHP 19,000 deng wenda kir. 19,000. Dema ku em bêjin du partî li wê navçeyê 19,000 deng wenda kirin, berûva jî vê yekê li şûna ku du partiyên din em bêjin CHP û AKP 19,000 dengan em bêjin di navbêra hev de werbigirin, parve bikin bi hev re. Li navçeyekî CHP 10,000 dengê xwe zêde dike. AKP dengî 47,000 zêde dibin. Mêze min ji bo çi encamên Yesekê parve kir 399,000. Tu vî li tevahiya raya giştî bixî em bêjin li Stenbolê dengê 1000 kesî zêde biye. Li Mêrdînê dengê 200 kesî zêde biye. Li Amedê dengê 300 kesî zêde biye. Tu karî li bajaran parve bikî. Li bajarê Stenbolê ne mimkün e ku em bêjin bi 100,000 deng zêde bûne ku AKP ev deng wergirtine. Na ez dixwazim balê bikişînim ser vê yekî ev îxlala ku pêk hatiye. Li şûna ku em bêjin 19,000 dengên HDP û MHP di navbêra CHP û AKP de bên parvekirin em bêjin dengên gelek zêde ji wan hatin nivîsandin. Ya divê ji bo ev îxlanên hilbijartî derkevin elbet em bêjin CHP jî, MHP jî û dîsa HDP jî li gorî encamên serokên sandûqan, an peywirdarên sandûqan ku em bêjin îmzaya şil hatiye girtin, divê ev serî li Yesekê bidin û em bêjin îtirazî vê yekê bikin. Zatî em bêjin ev hilbijartin ne demokratîk bû ku do ji aliyê çapemeniya alîgir AKP ve em bêjin dezerformasyonek hat pêşxistin. Em bêjin li ser encamên hilbijartinê manipülasyon hat pêşxistin. Çawa encamên hilbijartinê em bêjin di nava saetekî de di nava 2 saeta de ku li Tirkiye em bêjin 5 milyon însan mirov diçin ser sandûqan ku ne mimkün e heta saet 11:30 şevê 12 şevê em bêjin cana 2 şevê ku ev encam bên aşkere kirin. Çapemeniya alîgir bi taybet Ajansa Anadolu em bêjin Star rojnameya Yeni Şafaqê dîsa ev alîgirên hikûmetê ku em bêjin encamên hilbijartinê di navbêra saetekî 2 saeta de sedî sed vekirin. Li Amedê li ber edliyeya Amedê bi sedan
سروکن صندوقان توربه وان لپاش ام بیجن ملی وانه لسر ملی وانه هی نگیشتنه ام بیجن لجنه هلبجارتنه کو بین جمارتن انجامین وی ام بیجن بین را گیهاندن چاپمانی آلیگر به مانیپولاسیونه کی پرمزن algiyek li ser raya giştiya Türkiye çekir, algiyek li ser hemû çapemeniya din jî çekir ku li ser hemû raya giştiya cîhanê çekir ku wî sedî pêncî û heşt deng wergirtiye. Yani vê yekê em bêjin pir manipülasyonekî pir mezin li ser gel Herî dawî em gotnê te hildin daxistin ez niha yani wekî axaftina dawî mirov dikare çi bêje li hemberî ev em bêjin انجامن کو درکتن وکی خالکی خوازم بلیو بکیم اف یک kurtasî be baş. به کورتاسی د چرچوبه ام بیجن پرگالا خوری و برنی کولگلک نافچان و باجران هات آواب کرن دنابرا گشتی ده ام بیجن عالی به تایبت حکومت AKP رایدن حکومت AKP کو کورد وکی خوری و برنی ناخوازن ام بیجن ناخوازن خوری و ببن ام بیجن iddia dağıtın peşxistin انجامکی جودات ویل بجارتنی درخست لسر öz yönetimi, لسر خواریدبرنی گله گوری گم کوپی جزری سروپی امبیجن سوری فرقینی ev gel جسدی نودی زیادتر امبیجن دنگ دان HDP و امبیجن ev هلبجارتنا یکی مجداری لوان نافچان وکی رفراندومه که وکی رفراندوما الیکرنا خواریدبرنی دویم روف بینر خواندن دوی مروف دوی چرشوه ده بنرخینه کو کرد ام بیجن لوان درین کو خواری و برن پرگالا خواری و برنه اعلان کرن جسدین و دی زیده تر ام بیجن نتشتکی هندکه کو گل ام بیجن لوی کی خوی درکبه در رفراندوم خواری و برنه ده یا لوان نافچیان گل کرد خواری و برن اریکر بله Ömer جبو تحویلیبونا تا و نیرینی تا گلک سپاس دکن تماشاوان نجا me bi müdürê nûçeyên televizyona me Rêz Ömer Tuğra li ser pêvajiya di navbera heftê hezîranê û yekê mijdarê derbarê piştî hilbijartinê rewşa siyaseta Tirkiyeyê çabibe me nêrînin Ömer hilda heya bernameke dinê bibînin xwaşê da dem başwerin.